ji xeta pazey tebaxê heya xeta pazey Şubatê di nava PKK'ê de çek û dijwarî. Beşa şeşê Hûrgilî û bandora çalakiya pazey tebaxê. Çalakiyên Erhû Şemzînanê ku wekî pêngava pazey tebaxê tê binavkirin, pêvajoyekî bi encamên giring de dest pê kirin. Di şîrovekirina vê pêvajoyê de xeletiya herî mezin ew e ku nêzîkatiya vê çalakî û encamên wê bi tevahî ji bo PKK têne hesibandin. Çawa îddiaya PKK ku dibêje çalakiya pazey tebaxê me bi tena serê xwe kir, di warê dîrokî siyasî û sosyolojîk de ne rast e. Heman tişt ji bo wan kesên ku PKK rexne dikin, dibêjin ku ev çalakî provokasyonekî PKK bû, di warê dîrokî û civakî û siyasî de, di nava xeletiyekê de ne. Ji ber ku neyên ku çalakiya pazey tebaxê li dar xistine û ne jî yên li dora wê çalakiyê kom bûne, tu têkiliyên wan bi îdeolojiya PKK û kesayetiya Öcalan re tune. Çalakî neya PKK bû. Ew serhildana gelê Kurd ya li dijî metîngeriya Tirk bû. Mîmarên çalakiyê ew çalakiya Erhû Şemzînan bi plansaziya kadroyên PKK yên li lolan û botanê bi cih bûne hatin kirin. Her çend tenê navê Mehsûm Korkmaz were bikaranîn jî lê ji bo wan her sê çalakiya derdora heştê kes tevlî bibûn. Hin ji wan beşdarvanên çalakiyê piştre ji aliyê PKK ve hatin îdamkirin. Ji wan yên hatin îdamkirin Ali Ömürcan yanî bi kod navê Terzî Cemal fermandarê grûpa çalakiya Çetaxê û cîgirê Mehsûm Korkmaz yani Egîd yê siyasî Mustafa Çîmen ku bi kod navê û Tevfîk bû. Ji wan yên ku tevlî çalakiya pazey tebaxê bûne 13 kes dijîn. Nizamettin Taş kod navê Botan ê ku niha ji aliyê PKK pe wekî xayîn tên binavkirin, yekî ji wan 29 kesan bû ku beşdarî çalakiya Erhê bibû. Bi gelemperî di derbarê çîroka rastîn a çalakiya pazey tebaxê de pir kêm tiştê ne zanîn. PKK qet çîroka rastîn a vê çalakiyê û navên ku kesên ku beşdarî çalakiyê bûne belav nekirin. Ew ne ji ber pirsgirêka ewlekariyê ye. Ew ji ber siyaseta yek kesiya Öcalan û PKK hat. Mîna ku Mehsûm Korkmaz bi tena serê xwe çalakî kiribû ew jî şehîd ketibe tê servîskirin. Öcalan bi zanebûn tenê navê Egîd şixuland û derêxist pêş. Li ser vê têgihek afirand. Ev wekî bijardeyek têkildarî îlahîkirina Öcalan hate kirin ku em ê dîsa li jêr li ser vê mijarê bisekinin. Yên ku çalakî li dar xistin û yên xwedî li derketin Kurdistanî bûn. Ne PKK ne yên ku çalakî kirin û ne jî kesekê din nikarîbû bandora pêvajoya pazey tebaxê texmîn bikin. Di dema çalakiyê de û piştî çalakiyê ne tenê dewlet, PKK bi xwe jî şox bû. Ji ber ku gel piştî çalakiyê bi tena serê xwe derketin çiya. Wekî agiyê ku bi pûş û pelexê ketî carekê dî gur bû. Di beşa duyemîna nivîsîna me de li ser rewşa sosyolojîka Bakurê Kurdistanê di salên 1970 de û bandora şerê çekdariya pêşmerge û pedekê meqala wê kiribû. Bi taybetî li devera Botan û Culemêrg û Mêrdînê gelê herêmê çek hildan. Beriya pêngava pazey tebaxê ew herêmane hemû di bandora siyasî û leşkeriya pedekê de bûn. Ger PKK xwe wekî hevalbendê pedekê xuya nekiriba û wan nikarîbû li wan deveran bimînin. Ji ber ku gel xwe girêdayî pedekê didît. Bi fikra ku di pazey tebaxê de li herêmên wan şerê çekdarî hatiye destpêkirin ew tew li refên gerîla bûn û bi tena serê xwe derketin çiya. Ew kes û deverên ku bi îdeolojiya Marksîst û Lenînîst a PKK fikrên çepgîr re çi girêdan nebû. Îro jî girseya PKK bi rastî bi armancên PKK yên siyasî û îdeolojîk ve çi girêdanek tune. Gel pêngava pazey tebaxê hemêz kir. Ji ber ku gel ev gava wekî doza xwe ya netewî didît. Piştî pazey tebaxê gelê herêma Botanê û Culemêrgê ji gelek gundan, mînak, ji Omyanes, Deştallala, Goyîna û her wiha bi girseyî tevlîbûn çêbûn. Beriya çalakî were kirin jî li van deveran mehkûmên dewletê yên çekdar hebûn. Wekî Hesen Çavuş, Fewzî Goyînê ku bi kotnavê Selîm hinek kesên tevlî PKK bûn. Di rastiyê de kadroyên çalakî kirin û gelê deverê yê ku piştevaniyê pêngava pazeyê tebaxê kirî hemû Kurdistanî bûn. Hemûyan ev çalakiyê ji bo Kurdistanek serbixwe û azad hemêz kir.
PKK çima nikari bû gel rêxistin bike. Tişta balkêş ku piştî çalakiya pazdeyê tabaqê pêşketî ew bû dewletê hemû hêzên xwe yên leşkerî li xeta botan û Cûlemirgê vekeşandin nêzî bajêran. Li seranserî botan û Cûlemirgê hema bêje leşker nemabûn. Gel nişkabe rabû, lê PKK nikarî bû vê derfetê baş binirxîne. Gel vegeriya gundên xwe, çekên xwe veşartin û hêviya pêşketinan man. Cemîl Bayık di pirtûka xwe ya dîroka partiyê de wiha dibêje. Hesreteke dîrokiya gel hebû. Ew nişkabe derketin çiyê. Me nikarî wa bidin şerkirin. Paşê dewletê ew hemî kirin caş. Xeta PKK parçe bike, belav bike û bimeşîne. Têrê nake ku mirov sedema serdevkî hiştina gel bi amadekarî bê pêşbîniyê vegirê bide. Di eslê xwe de ya rast ev e ku PKK ne pêk hateyeke netewî ye. Hêza damezirêner û rêveberiya PKK yanî Abdullah Öcalan û Koma Enqerê ji destpêkê vê xebatekê li ser bingeha netewî nemeşandiye. Grûpa Enqerê di warê fikr û ramanan de Enqereyî bûn. Ji ber wê sedemê wan tu carî nikarî bû tevahiya Kurdan hemêz bikin. PKK bi sedemên pevçûnên civakî û aborî layanekê girtibû ba xwe û yên din jî rakiribûn pêşberî xwe. PKK eşîrên botan û Cûlemirgê gundewarên Kurdan tu carî wekî parçeyek ji xwe nedît. PKK çîna gundî ji bo xwe tenê wekî kaniya şervanan bikar anî. Lê di pêvajoya navbera 1977 û 1984 da PKK bi zelalî dît ku gelê Kurd di esasê xwe de netewperwer e. Ne mümkün bû ku PKK bikare Kurda bi peyvên sosyalîzmê bide şerkirin. Kurdên ku dikarin bibin motora şerê gel yê demdirêj di esasê xwe de netewperwer, serbixwebûnxwaz û Kurdistanî bûn. Ne tenê gel, her wiha kadroyên PKK jî di esas de netewperwer û dilsozê serbixwebûnê bûn. Ya rast di navbera girse û serkirdayetiya PKK de di cîhana hest û raman û bawariyan de durahiyek ji heviya mezin heye. Heya ku ev durbûnê fêm nekin, em nikarin roja îro a PKK jî fêm bikin. Ji ber ku girseya ku PKK wek sotemenî bikardîne û ji enerjiya wê sotemend dibe, girseya Kurdistanî ye. Lê PKK bixwe dijberê Kurdistanê ye. PKK xeta Kurdistanî bûnê girte nava xwe. Ew ji bo partiya xwe şixuland. Lê tu carî ew xeta Kurdperwerî nekir desthilatdar. PKK ev xeta welatperêz wekî xişîm û gevneşop didît û bawerî pê nede anî. Mînak, xelkê Bodanê xwe wekî şopdarê Mîr Bedirxan bek didît. Lê PKK Mîr Bedirxan ji bo Kurdan wekî zêdebûnekî bêwate didît. Xelkê Cûlemirgê Şêx Ubeydullahê Nehrî ji bo xwe nirxek pir mezin dibînin. Lê PKK Şêx Ubeydullah kesekî kevneperez bi nav kir. Xelkê Çewlikê digot qey li vê şopa Şêx Saîd dimeşin. Lê li gorî PKK Şêx Saîd ajanekî İngîlîzan bû. An ku du ajandayên PKK yên ji hev cuda û veşar te hebûn. Ajandaya vekîlî Kurdistana serbixwe yekbûyî yekîtiya netewî bû. Rojava veşartî heza Öcalan ya serokbûnê û daxwaza PKK ya bihêzbûnê bû. Girseya welatperêz geberê şer ziviran. Zarokên gel got ku em ku rûkeçên wan dikin bû ku zava ji bo Kurdistanê. Lê tiştê serketî serokbûna Öcalan ya bê nîqaş bû. Lê li ser vê ket û xwîna hatî dayîn aposulta xwe ava kir. Yên ku dixwazin PKK fêm bikin pêwîst e vê rastiya dibendî a PKK baş bibînin. Ji bo ku nekevin nava nirxandinên xelet. Pêdivî ye ku Öcalan rêxistin, şervan, leyengîr, endam û gel cuda cuda werin destgirtin û dîtin. Ji ber ku yê jiyana xwe ji dest da, yên bedena xwe parçe parçe kirî, bi bawariya kurdewarî ketibûne rê. Lê hêdî hêdî rê hate guhartin. Sefera PKK a Sarıqamişê. Piştî êrişên Erg û Şemzînanê PKK nikarî bû serkeftinekê ciddiya leşkerî pêk bîne. Heya nikarî bû li Bakur çalakiyekê jî bike. Öcalan bê naber serkirdeyên xwe yên welat weke Duran Kalkan û Selahattin Çelik bi destpêşxerî tawanbar dikir. Rêveberiyê jî di adara 1985 de bi wê lêzê û kerbê bi dehan kes ajotin Bakur. Hemû grup bi sir û sermayê îmha bûn. Apo ev pêvajo wekî Sefera Enwer Paşayê Tirkiya li Sarıqamişê binav kir. Ji ber ku
wî jî hemû artêşa xwe ji ber sedemên berfê winda kiribûn. An ku rast e PKK guleya yekem ji bo Bakurê Kurdistanê teqand. Lê gel bay xwe di nava destê dijminî da bi tenê serê xwe hişt û nekarîbû şer bidomîne.